Droneke Tirkiyeyê li ser riya di navbera Qamîşlo û Tirbespî de li nêzîkî gundê Şorik otomobîleke rengê wê spî bombebaran kir. Hûn ê dîmenan bibînin. Li gorî encamên destpêkê çar kes birîndar bûne lê îhtîmaleke mezin hejmar zêde be. Ev ew bombebaran bû. Ziyaneke mezin gihîşte derdorê. Rêwiyekî ku li nêzîkê bombebaranê bûye li wir dimeşiya. Bi navê Ehmed Salih Ebdullah bi birîndarî rakirin nexweşxaneya Selam li Qamîşlo. Ew bi xwe koçberekî Helebê li Tirbespî dima. Jêderên Rûdawê dibêjin otomobîl du caran hatiye bombebarankirin. Heta niha ne diyar e armanca Tirkiyê ji wê bombebaranê çi bûye. Ev ew otomobîl e îro li Qamîşlo di navbera Qamîşlo û Tirbespî de bombebaran bû. Li ser vê bombebaranê ne Tirkiye ne jî HSD ne jî YPG tiştek negotine. Lê ev bombebaraneke gelekî bihêz bû îro li Qamişlo çêbû. Tirkiye bi dronekê ev otomobîla hûn dibînin bombebaran kir.